رجع المسدس اخواني. لا. Navê me Ebdilbaqî ye. Emrê me 60 e, 60 sal. Ez yan ji Qamişlo me. Ez çûm Şamê emrê min 15 sal bû. Ez li wê de şixulîm, min xwe elimand şayê. Me keskî ez neelimandim. Ê min ji ber ku ez hez ji yanî çayê dikim, hîwayeta min çayê ye. Kêfa min ji çayê re hat. Rabû çaya min jî wilo yanî bi nav û deng bi rastî. Çaya min xweş e gelekî. Û dû re ez fetrakê mam li Şamê, piştî ku em tedî hatin ji Şamê, weda tedî wilo yanî kerkibî, me berê xwe da ku em çûn yanî Silêmaniyê. Li Silêmaniyê ez şixulî me li şarî ciwan, li wî bircê ew ê şîn, bircê ê yanî Mam Celal jê re dibêjin, ew ê şîn. Ez û Eymen yanî lawkê me. Em fetrakê li wê de man, ez şeş sala mam li wê de. Şeş sala. Piştî wê ez hatim. Eymen mal wê de cê çayê te dî min da Eymen li wir, min got ê te tineyê ba ez çûm. Piştî min Eymen hat vê de, hatî ca Qamişlê û teban yanî sirra a minî çayê min nedayî keskî bes min da layê xwe tenê. E. Û sirra wê jî ehem şî gava ku yanî nefesa te tê de be, yanî nefes xweş be û çaya te jî ji nû'ê qenc be, çaya a Mehmûdê paqij e û heta ji te bê çiqas şixulê te jî gava paqij be, wê çaya te jî hê bi qeysî xweş derkeve. Û çayê jî ez ti carî danayim ser agir. Çaya min hemû ser bixarê çêdibe. Û çaya xwe jî ez dixim hundirê kîsa de û wî kîsî ez dixim nav avê û wê avê ez datîm ser bixarê. Eh. Çayê jî got te dî got keliya ew çayê nema tê xwarin. Divê hêdî hêdî çayê xwe berde hêdî hêdî. Xwedê bine çî yekî kitêbet xwe ji mir dibê çaya te çi nû e? Ez dibê welleh çaya min bi xwe yanî Mehmûd e tac ew yanî tac zehebî ye mişekel li çaya min. Bes çi çayê bîne ji min re ez ê nefsa wê çayê bidêm. Ev şixulê heft salê me heye ez daketime û min ew qehwe yanî vekiriye. Ana ez li vê demê û lawkê min Eymen jî yanî di a didey. Û çaya me her duay jî yek e û yek tehm e. Çayê jê sehltir tune. Ana gelek jê meselen çaydan datîn ser xazê û pişta xwe dênê û dirin. Heta vedigerin tê gova çaya wê hewle belqa wê giş hemî dikele. Ê çayê go keliya çû yanî şewitî. Çayê divê tu nih deynî ser xazê ava xwe çaya xwe têxê eynî tê têx nav avê. Hîn av cemidî ye ha. Tê deynî ser xazê û bera agirê te dibin de hêdî hêdî bi. Gi te dî binê bû wek peqilka te vêm kir tê bitefîne. Şixulê pênc deqa bihêl û nih tê çaya xwe vexwe. Vê stranê ji ber.